Înna lillah we înna îleyhî raciûn. Bêşek û bêguman em ji Xwedayê Teala hatinin û em ê dîsa vegerin ba wî. Ji Diyarbekirê dîsa gulekî ji Gulîstana Huseynî koçî Darulbeqayê kir. Kevokek din jî ber bi bihêştê û cennetê bask lê da û firiya. Muhterem Fesîh Xoceyê ku temamê emrê xwe di riya Îslama Ezîz de borand wefat kir. Pêşîvanekî dawa Îslamê yê din jî koçî Darulbeqayê kir. Belê, mirovên wiha dawetvan û xizmetkarên Îslamê yên weka Xoceyê Ezîz bi rehetî nayên dîtin û perwerdekirin. Di vê dinya derewîn de Çûyîna ber bi dinyayê aqwas cezab bûye, tercîhkirina dawetvaniyê û xizmeta Îslamê ne tiştekî rehet e. Wî Xwedayê xwe xwest, Xwedayê wî jî wî xwest. Îşkence, hebs, zîndan, muhacerat û nexweşiyên bê derman û bê eman. Van hemû zehmetiyên dijwar di heyata dostê xwe de mamosteyê dawê Fesîh Xoce de hebû. Digel ew zor û zehmetî ji mucadeleya Îslamê tu carê gavan paş ve neavêt, tawîz neda, barê dawa pêxemberan hilda. Belê, muhterem Fesîh Xoce koçî Darulbeqayê kir. Şewb û nexweşiya bê emanê Wî jî xist bin tesîra xwe. Zemanekî dirêj tedawiya vîrusa koronayê dît. Nexweşiyê avêt û jê pak bû. Lê belê vicûda wî ya ku narîn bû êdî bêtaqet mabû, texrîbatek mezin lê hatibû. Beriya niha jî ji ber îşkenceyên giran her du gurçikên wî îflas kiribû. Jê re gurçikek hatibû neqilkirin. Bi alîkariya Xwedayê Teala li heyatê mabû û xizmeta xwe ya Îslamî berdewam kiri. Îşkenceyên ku di heyata xwe de Ji ber nasnameya xwe ya îslamî dîtibû ji xwe organ û azayê wî yên hundir texrîb kiribû. Zirarek mezin dîtibû Xoce. Vicûda wî ya ku westiyabû êdî barê giran yê ummetê ranekir. Tedawiya ku li Diyarbekirê lê hat kirin cewab neda. Hezkiriyên wî bi çavê umîtwarî lê mêze dikir. Lê belê vê carê nebû. Rebbê ku jê gelekî hez dikir, wî xwe teslîmê Xwedayê xwe kir, Allahê Teala jî wî girt cem xwe. Weka gelek dostên Xwedê, wî jî koçî Darul Beqayê, Cennetul Mewayê kir. Belê, dawetvanekî din jî dinyayê terk kir. Dû re daweyek mezin li paş xwe hîşt, bi gelekî duayên xêrê hat oxirkirin cennetê, bihêştê. Wek navê xwe fesîh û fereh bû. Xwedî hilm bû, fedaî bû, bi ezm û xîret bû. Temamî van wesfên wî Ji bo me mîras ma. Di demên êvarê de baya meltem û huznê dorpêç kir her derê. Gelo Fesîh Xoceyê ku emrê xwe di riya Îslamê de borand kî bû? Di sala 1990 de mamostetiyê dikir. Xoce îstîfa kir û xwe da xizmeta Îslamê. Ji ber xizmetên Îslamî di navbera sala 1997 û 2000 î de hicret kir. Bi kompasên FETÖ'îstan di sala 2000an de hat binçavkirin. Hetanî sê mehan îşkenceyên gelekî giran dît, dû re hat xistin hepsê. Heta heft salan li Sêrt û Diyarbekirê di hepsan de ma. Dû re hat tehliyekirin. Xoce dîsa nesekinî û xizmeta Îslamî berdewam kir. Di sala 2012 de ji ber ferşandin û serêşê çû xestexaneya lêkolînê ya Diyarbekirê. Hat gotin ku her du gurçikên te îflas kiriye. Ji ber îşkenceyên gelekî giran her du gurçikên wî êdî bêkêr bûbû. Kekê wî gurçika xwe da birayê xwe. Fesîh Xoce zewcandî bû û bavê çar zaroka bû. Em jî wek malbata Rehber TV'yê ji xoceyê xwe yê ezîz re. ji Xwedayê Teala rehmetê daxwaz dikin. Ji malbat, nas û hevaldozên wî re jî sebra cemîl niyaz dikin. Cîh û warê wî cennet, mekanê wî alî be. Rihê wî di nava nûrê de be û rihê wî her tim şad û dilgeş be.